Ji mijara xwenî destpêkê em ê dest pê bikin ku li Rojavayê Kurdistanê fêkiyê Şoreşa Rojava ya ku bi salan e bi keda hezaran xwendekarî hatiye avdan, deriyekî nû yê herêmî û navdewletî vedike. Wezareta Perwerde û Fêrkirinê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê di biryareke dîrokî de bawernameyên perwerdehiya bi zimanê dayikê yên Rêveberiya Xweser pejirand. Li gorî vê biryarê xwendekarên ku li ser minhaca Rêveberiya Xweser a salên 2025 heya 2027an bixwînin êdî dikarin beşdarî ezmûnên giştî bibin. Ev gava ku dilê xwendekaran geş dike, rê li ber pejirandina bawernameyên zanîngeha jî vedike. Derbarê vê mijarê de me dosyek amade kiriye kam bi hev re lê temaşe bikin. Beriya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê welatiyan tenê dikarî di malên xwe de bi zimanê kurdî bixwînin. Bi Şoreşa Rojava re şoreşa ziman jî dest pê kir. Ji wê demê ve dibistan, zanîngeh û peymangeh bi zimanê kurdî hatin vekirin. Kurdên Rojava bi zimanê xwe yê dayikê dixwînin. Duh Wezareta Perwerde û Fêrkirinê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê bi biryarekê bawernameyên ji hêla Rêveberiya Xweser ve hatine dayîn pejirand. Her wiha destûr hat dayîn xwendekarên ku li gorî minhacê Rêveberiya Xweser xwendine yên salên 2025, 2026 û 2027 an de beşdarî ezmûnên giştî bibin. Ev biryar li ser bingeha bendên qanûnî hejmara 31ê ya 2024 an e û li gorî biryarê, pêwîst e rewşa qanûnî ya xwendekarên li Rojavayê Kurdistanê jî li ber çavan were girtin. Her çende xwendekarên dibistan û zanîngehan xwedî li zimanê xwe derdikevin, lê ji aliyê yasayê ve jî divê were pejirandin. Ev biryar beşek ji pêvajoya entegrasyonê ya di navbera hikûmeta veguhêz a Sûriyê û Qesedê de ye, da ku pergaleke perwerdehiyê ya yekgirtî were avakirin. Piştî ket û xebata bi salan bi fermî bawernameyên bi hezaran xwendekarên li Rojavayê Kurdistanê tên pejirandin. Duh parêzgarê Hesekê Nûredîn Ehmed li gel Wezîrê Perwerdeyê Mihemed Tirko li Hesekê civiyan. Mijara sereke ya civîna wan, cîbicîkirina biryara taybet ji bo xwendekarên li gorî minhacên Rêveberiya Xweser e û naskirina bawernameyên wan e. Parêzgarê Hesekê li ser hesabê xwe yê X'ê peyamek belav kir. Di peyama xwe de diyar kir ku ev pêngav li gorî rêkeftina 29 ê Çileyê hatiye avêtin û wiha got, Me tekezî li ser pejirandina bawernameyên Rêveberiya Xweser û misogerkirina proseya birêveçûna ezmûnan li parêzgeha Hesekê kiriye. Bi awayekî dadperwer û wekheviya derfetan ji bo hemû xwendekaran bê ferq û cudahî. Bi derfetên kêm û hejmarek ji xwendekaran, xwendina bi zimanê kurdî ji dibistanan dest pê kir, heta roja îro bi hezaran xwendekar li dibistanan dixwînin. Yekem zanîngeha kurdî li Efrînê hate vekirin, piştre jî zanîngeha Kobanê, Şerq û Rojava hatin vekirin. Ji bo vê yekê bi hezaran xwendekar ji van zanîngehên li Rojava derçûne. Piştî fermîkirina bawernameyên seretayî, navîn û amadehî ji aliyê hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve çaverê ye ku bi biryarekê bawernameyên zanîngeha jî werin qebûlkirin. Belê temaşevanê me derbarê vê mijarê de jî ji bajarê Qamişlo Doktor Ebîr Esaf akademisyen û mamosteya zanîngehê bi me re ye. Dem baş te re birêz Ebîr, tu bi xêr tevlî bernameya me bû. Dem baş ji we re ji temaşevanan re zor spas ji bo vê beşdarbûna ku we me vexwendî li ser. Belê birêz Ebîr ez ê ji pirsa xwenî destpêkê dest pê bikim. Ev biryara hikûmeta veguhêz a ji bo pejirandina bawernameyên Rêveberiya Xweser ji bo we û ji bo hezaran xwendekaran tê çi wateyê? Di serî de bi rastî gavekî pir pîroz bû ku baş bû ku ev biryarayê hat stendin di vê rojê de bi taybet ji bo xwendekaran ji bo rewşekî aram ew yanî deronîkî aram ji bo xwendekaran ava bibe. Bi rastî ev xwendekarên ku di va rewşên pir zehmet de û bi van derfetên pir kêm ku zarokên li herêmên Rojava û Rêveberiya Xweser dikarîbûn dikarîbûn di va zehmetiya de derbas bibin û êdî dûrî xwendinê xwe nekevin û bi rastî jî yanî yekemîn derfetek bû di jiyana Kurdistana me yî em bêjin di herêmê de ku me karîbû bi zimanê kurdî zarokê xwe perwerde bikin we vaya gavekî pir giring bû û pir hêja bû jî û pir giranbuha bû û ew gava pir giranbuha yanî xwedî derketin jî lê hebû bi rastî û got hewldan hebû ku bide bê qebûl bidin qebûlkirin ku ev xwendekarana îro Ev em bêjin bawernameyê ku stendine bên îtîrafkirin bi wan û li ser asta Sûrî jî bên qebûlkirin û ev aye mafekî rewayî mamoste. Mafekî ku ev zarokana û ev xwendekarana hêja bûn û ev xwendekarana beşek in ji vî welatî û heqê wan heye ku bi zimanê xwe yê dayikê bixwînin û mafê wan jî heye ku ev xwe ev welat jî li wan bi xwedî derkeve û her wiha jî erkek wan jî ku vî welatî jî carekê din berdewamiya avakirina wî jî bikin û ev hemû bi hevdû re tê we wateya ku em bêjin pêşeroja van xwendekara îro gavekî di hundirê wêna de tê avêtin û hêviya me ew jî ku gava duyemîn jî bê avêtin gava ku erênî erênî li bawernameyên zanîngehan jî bibin û zanîngeh jî Berdewamiya xwendina bi zimanê dayikê, bi zimanê kurdî bikin. Ev bi rastî jî vana gavên giringiya wana hene ne tenê ji bo em bêjin ji bo wek bêjin demikî na vana xalên pir giring in li ser li ser giştî pêşeroja herêmê, li ser giştî pêşeroja Miletê Kurdî li vir jiyan dikin û bi giştî jî bi rastî gavin pir pir pîroz hatine avêtin di aliyê pêşxistina zimanê Kurdî de, di aliyê avakirina minhaca, di aliyê avakirina hişmendiyekî ku bikaribe hişmendiyekî azad ku zarokek bikaribe hem bi zimanê xwe bifikire, bi zimanê xwe bixwîne, bi zimanê xwe yanî biryarê xwe bide û bikaribe ew pêşeroja xwe jî Bi rengekî bi rengekî azad vêna ava bike bi rastî gavin pir giring hatin avêtin û ev ev yek jî dikeve bin wê rêza destkeftinên li herêmê hatine pêkanîn. Belê birêz Ebîr ez ê vê jî ji te bipirsim rastî jî beriya şoreşê perwerdehiya kurdî tenê di nav malan de bû bi rengekî veşartî bû heger bê bîra we niha sîstemek tê pejirandin Hûn vê serkeftina şoreşa ziman, mirov dikare wê bi navê şoreşa ziman bêje, hûn çawa dinirxînin? Yanî heger mana bên nav bêje hevsengiyekê di navbera zarokên îro yan jî hevrûkirinekê di navbera zarokên ku îro bi zimanê dayikê dixwînin dibistana de û zarokekî ku diçû dibistanê heya heya sefa çara û pênca jî nizanîbû bê çi tê gotin. Zimanekî ezber dikir û jê fêm nedikir. Nikarîbû hestê xwe bîne ziman. Ewaya çi qeysî dironiya wî zarokî û vê zarokî, çi qeysî zehmetiyê di hundirê wê nadihewin, çi qeysî ferq û cudabûn di hundirê wê nadihewin. Rast e, tê pênasekirin wek şoreşekî ne tenê ser asta zimanî tenê, ser asta derûnî, ser asta mirovahî, ser asta yanî avakirina Mirovekî ku dikare bi zimanê dayika xwe bi qasî bikaribe hestê xwe bîne holê û wan bi wî zimanî hem bifikirî jî û hem biryarê xwe jî bide. Ev aya tê wê wateya ku çi qeysî însan qedr û qîmetê xwe dibîne birî. Lê belê çi bi serê me dihat berê? Ku zarokekî yanî bi sedan û bi hezaran zaroka lêxistin xwarin ji ber ku zimanekî mecbûr in bi zimanekî biaxivin zimanekî tê nagihîjin. Mecbûr in bi zimanekî bixwînin bi zimanekî nîvê wan peyva. tê nagihîjin yanî fêm nakin jiyan û ew zimanê ku dixwîne hevdû nagire ew ew zimanê ku mayî bê gewde di wê ortê de yanî ji bo vê yekê jî bi rastî girîngiya Perwerdehiya bi zimanê dayikê giringiya wê pir ji vêna tê. Yanî bi rastî û her zarokekî ku bi zimanê dayikê jî xwend ciyê rêzgirtinê yê, ciyê ciyê giranbuhayê yê bi rastî guhdarî bû. Her malbatekî piştgiriya vê projeyê kir. Her kesekî ku ked da di beramberî parastina vê projeyê de yan bi serxistina vê projeyê yan jî ked da di ber vê projeyê de her kes keda wî pîroz be û spas lê dikim. Belê ez vê jî ji te bipirsim, niha di rapora me de jî xuya kir, di biryarê de tê gotin xwendekarên ku li gorî minhacê Rêveberiya Xweser yên sala 2025 an heta 2027 an xwendine dikarin beşdarî ezmûnên giştî bibin. Niha malbat û xwendekar ji xwe dipirsin Em ê çawa bikevin ezmûnên sîstemeke din ku me pirtûkê wan nexwendine? Yanî gelo komîteyek hevbeş wê hebe gi bikaribe van her du minhacan li hev bîne an jî ezmûn di kîjan zimanî de bi çi şêwazî wê bê dayîn? Bi rastî yanî ewqas tefasîl li ba min tune ne ku ez van dîtela ji wer bêjim lê belê ez bawer dikim guftûgo heye di navbera Desteya Perwerdê de û di navbera Terbiya Şamê de. Û helbet di nav wan de gihane biryar in û ku ev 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 bi xwe ev xalana bi xwe ekîd di nav wanan de gelek nîqaş çêbûye û gelekî heta gihane encamna ku ev biryarayê hatî derxistin bi vî rengê hanê. Lê ez dikarim bêjim zanist Yanî bi giştî cîhanê zanist wê di gelek asta de digihê hevdû lê mesela zimanî ez bawer dikim wê di nav hevdû wê di nav de çareseriya wê jî wê çêkiribin yanî serkeftinê ji hemû xwendekaran dixwazim di vir de ku dibêje berdewamiya wayî yanî xwendina xwe bikaribin hîn jî Teban ev jî ez bawer dikim hîn jî ne asta dawî ji tekoşînê ji ber hîn jî ji me re lazim e hîn jî divê ku em ber xwe bidin hîn jî em bikaribin asta ku zanîngeha jî êdî dema ku em zanîngeha jî yasaya zanîngeha jî pêk bînin û zanîngeh jî bê bên wek bêîtîrafkirin wî çaxî êdî ev xwendekaran nakarin xwendina xwe li dîsa kê carekê din bi zimanê dayikê carekê din berdewam bikin û carekê din bibin Hemwelatiyên ku dikarin bi rengê xwe, bi taybetmendiyê xwe bibin beşdarî avakirina welatekî giştî. Belê, te bal kişand ser bawernameyên zanîngehê jî. Gelo ev biryar û naskirina navxweyî ya li Sûriyeyê dê çawa bandorê li ser naskirina van bawernameyan li ser asta navdewletî ji bo xwendina bilind yanî meselen master an diktorayê li derveyî welat bike di nêrîna te de? Dema ku îtîrafek çêbibe û erênîk çêbibe ji bo van zanîngehan jî vayê wê bibin wekî zanîngehên heger timam bibe ev ev proja hanê û bibin zanîngehên muteref di hundirê Sûrî de wê wek wan wek hemû zanîngehên ku hemû xwendekarên ji hemû zanîngehan derdiçin û bikarin xwendina xwe bi rengekî normal li hemû deverê berdewam bikin û ew kar û xebat ji bo vêna dibe bi rastî ji bo ku vê parastina vê taybetmendiyê van destkeftiyên ku em gihanê heya vê asta hanê û van tiştê ku ava bûne li ser erdê ku parastina wan bibe û berdewamiya wan jî bibe. Ana ez ê pirsa dawî jî ji te bikim rastî jî balkêş e. Ji niha heya ku minhac werin yekkirin tu agahiya te ser heye dê dibistanên Rêveberiya Xweser bimînin yan wê hemû di bin navê dibistanên hikûmeta veguhêz di kar û xebat bikin? Yanî gorî min min fêm kirî bi rastî ne ne mijara ne ne aliyê karê min e ji bo ku ez tefasîlên şaş jê nedim. Lê ez bar dikim ku xwendekar îro bi giştî yanî dibistan hemû dibin yek dibin yek sîstemê de dimeşin ana ew dibistanana ku bi zimanê cihê bi zimanê dayikê zimanê kurdî dixwînin wê bi zimanê kurdî berdewam bikin heta ku bigihên asta ku yanî minhacekî hevbeş bi rengekî ku her kê bi zimanê xwe yanî berdewamiya wê na îro nemayî meselen Wê wê bi giştî desteya perwerdê tevlî em bêjin tevlî yanî gihana asta îtîrafkirinê û gihana asta entegrasyonê û demcê ku bi Sûrî bi welatê bêj komarê re çêbûye. Ê fe ji bo vê yekê jî yanî ana divê nadibûnê xelas berdewamiya wê wî kar û xebatî heye û nemayî mesela ev ev dibistana vînayî yan ev dibistana vînayî.